Bes niha ev tesîra ku nû derxistina bi rastî jî sih sent serê kîlo sih sent wê çi fêde bikê. Te me 400 me 40 sentî kiriye anî vegeran ne sih sentî. Te û ser wêna de jî kê mazot niha biha kirine kirine 2500 teyib niha ev dev ji çandinî avdaniyê wanekê berda mesela neqil wê ê hesade wê bê ev hesada gowerê zad biçinê ma ser avê naşixulê ser mazotê ye wê herê litra mazotê bi 2500 kirê wê ê neqil go go biguhezê go meselen bibê mana ew jî kê wê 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 mazotê wê tesîrê kirê mehna tu ka wê wê ê felah wê çi cêrê mînê wê nisbek wê herê ji hesadê re û nisba dîtirê go ma ji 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 felah re ew wê bê çi jêre. Ji bo vê tesîra ku dewletê li genim kirî tesîreke gelekî hindik e. Ji ber ku muzare felah gelekî bi erdê xwe re teebîna, çandina, semadkirina, avkirina, mazotê dikerin biha tesîreke ne bi dilê wa ye. Em hêvî dikin ku vê biryarê hinekî dewlet lêvegerekê çêkê, vê tesîrê dîsa hinekî ji wa re bilind bike da ku muzare salê pêş de çandiniya xwe bi kêf û eşq bikin. Mûsima îsal gelekî baş e, Xwedê Teala rehm da, xêr zehf e, lê tesîr ne ne baş e, ne bi dilê muzarea ye.